Temaşevanê hêjan ji Washingtonê ji stûdyoyên Dengê Amerîka dem baş. Em ê dîsa di bernama Kurd Vîzyon ya vê heftê de çendîn raporta bînin pêş we. Temaşevan delal dem baş. Serokwezîrê Iraqê Heyder Abadî roja çarşemê çû Tirkiyê û li gel Serokkomarê wî welatî Recep Tayyip Erdogan kom bû ku bersîvdana hevbeş ji hember referandûma Herêma Kurdistanê Iraqê gotûbêj bike. Hevdem Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî bi daxuyaniyekê nivîskî ragihand ku ew ê encamên referandûmê bicemidîne. Serokwezîrê Iraqê Heyder El Ebadî digel Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan derbarê referandûma Herêma Kurdistanê ya 25 meha borî civiyan ku her du welat bi tundî dijî cudabûna Herêma Kurdistanê ji Iraqê radiwestin. Tevî ku Tirkiye têkiliyên baş digel Rêberayetiya Herêma Kurdistanê heye lê rijdî li wan dikir referandûmê pêk neyînin û huşdarî dabû ku ew wê piştgiriya hikûmeta Bexda bi daxistina derbasgehên sinorî bikir. Li aliyê din Hikûmeta Herêma Kurdistana Iraqê encamên referandûma serxebûna herêmê ji Iraqê sir kir û beyannama Hikûmeta Herêma Kurdistanê dibêjitin bo ragirtina tundûtîjiyan û xwînrêştinê di navbera hêzên Iraqê û hêzên Pêşmerge ew wê encamên referandûma 25 meha borî sir bikin û daxwaza diyalogê li gor destûrê Iraqê digel Bexda dikin. Seredana Wezîrê Derve yê Amerîka Rex Tillerson bo Rojhilata Navîn çendîn peyam bi xwe vegirtin. Li Erebistana Siûdî Rex Tillerson daxwaza derkirina çekdarên Îranî ji Iraqê kirin piştî operasyona leşkerî ewa Kerkûk û tevaya herêmên nakokî li ser digel Herêma Kurdistanê kontrol kirîn. Helbet divê çekdarên Îranê yên niha li Iraqê û ew ên şerê dijî DAIŞê kirîn ji Iraqê derkevin û bizivirine ve bo welatê xwe. Û rê bidene gelê Iraqê deverên li bin destê DAIŞê wên azadkirî kontrol bikin. Lê Heyder El Ebadî berevanî ji çekdarên Şîe kir û bi hêzeka qanûnî nav kir. أما الحشد الشعبي فهي جماعة مسلحة ضمن الدستور. Heşda Şe'bî komeleka çekdaran e li gor destûrê û pêgirî bi qanûnê Iraqê dike û ew kurên me yên Iraqî ne û qurbanî dan û divê em sexbîriya wan bikin, ew hêviya vî welatî ne. Tundûtîjiya di navbera leşkerê Iraqê û çekdarên Şîe li aliyekê û hêzên Pêşmerge li aliyê din piştî encamdana referandûmê Amerîka nîgeran kir û bi fermî daxwaza danûstandinan di navbera her du aliyan li gor destûrê Iraqê kirin. We are concerned and a bit saddened by the recent Em nîgeranîn li ser cudaberiyên di navbera Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Navendî de. Me heval Bexda hene û heval li Hewlêrê hene. Em her du aliyan han dideyn bo danûstandina li ser binemayên yek parçeya Iraqê û destûrî. Destêwerdana Îranê di nav Yemen û Sûriye û Iraqê û çendîn welatên dî nîgeranî li cem Amerîka peyda kiriye. Senatorê Komarî John McCain di gotarekê de li rojnama New York Times belav kirî dibêjitin eger Bexda nekare parastin û azadiya Kurdan peyda biket û eger min bijar di navbera çekdarên Şîeyên Iraqê ew ên tagirên Îranê û Kurdan bikin ez ê Kurdan hilbijêrim. Şareza bawer dikin renge ew piştgiriya bo mafên Kurdan dête kirin û hevalbendiya wan di şerê dijî DAIŞê û diplomasiya lawaz ya Kurdan negehiye astê bi destxistina piştgiriya cîhanê bo dewleteka serbixwe. Xalid Fetah, Dengê Amerîka. Referanduma Herêma Kurdistanê bû sedema nêzîkbûna Iraq û Tirkiyê û niha ew di astek bilind de hevalbendiya xwe berdewam dike. Di hevdîtina Erdogan û Abadî de ev bi hevre kar kirin pêş ket. Pêvajoya referanduma Herêma Kurdistanê bû sedema aliyê Tirkiye û Iraqê nêzê yek bibin û dijî Herêma Kurdistanê bi hevre kar bikin. Li ser vê yekê Serokwezîrê Iraqê Abadî hevdîtinek digel Serokkomarê Tirkiye Erdogan re pêk anî. Abadî di axaftina xwe de bal kêşand li ser referanduma borî. حاولنا إيقاف الاستفتاء الذي Em hewl didin ku referandûmê rawestînin, ewa ku bi yek alî hate pêkanîn ya ku tu aliyan rêz lê negirt, her wiha Iraqiyan jî. Referandûm bê pirs hatibû kirin. Mixabin hin aliyan hewl da ku referandûmê bi kar bînin ji bo axa me parçe bikin. Me di vê pêvajoyê de gote hêzên xwe yên ewlekariyê ku parastina mirovan bikin û ti ziyanê negihînin wan. Her wiha Erdogan di axaftinek ya xwe berê de bal kêşandibû li ser xetê boriya neftê. Bakalım petrolünü hangi kanallarla nereye Li îro ve em ê binêrîn ka desthilatdariya Bakurê Iraqê dê çawa petrola xwe û bi çi rêyekê de bifiroşît. Serokkomar Erdogan di hevdîtina xwe li gel Abadî re dîsa bal kêşand li ser vê yekê. Boru hattının da çalıştığı Em amade ne ku hemû piştgiriyekê bideyne Iraqê da ku xeta boriyê neftê bi kar bînin. Di derbarê deriyên sinorî jî gotûbêjên me digel Iraqê berdewam in. Ev hemû tişte di vê prosê de ye. Em di destpêkê de digel Iraqeke yekgirtî de bûyn. Di derbarê vê yekê me gelek hişyarî dabûn. Niha em di asteka erênî de ne. Peywendiyên me digel cîrana me Iraqê baş e. Iraq rastî gelek astengên mezin hatiye, wekû Mûsil, Kerkûk û Tel Efer. Di van demê dawî de Iraq û Tirkiye di astek gelek bilind de pêwendî bi hev re kirîne û Iraq alîgirê giring ji Tirkiye distîne. Her wiha hêza Iraqê jî êriş li ser çendîn bingehên di bin kontrola Pêşmerge de kirîne. Û pirsa herî pêş dikeve ew e ku gelo helwestaya Iraqê ya niha yê heta kîjan astê berdewam be. Wezîrê Berevaniya Amerîka yê berê di konferansê de bal kêşand li ser vê yekê. I worry that if the Iraqis. Ez nîgeran im eger Iraq Kurdan bikin armanc û ev dê bibe sedema şerekî navxweyî ku pêdiviya me bi wê tune ye. Referanduma Herêma Kurdistanê bû destpêka gelek nîqaşan di seranserê cîhanê de û welî xuya dike ku ev referandum yê bandora xwe li ser siyaseta herêmê û her wiha yê li ser siyaseta cîranên derdora xwe de jî berdewam bike. Temaşevan Delal nûçegehan me li Hewlêrê Ehmed Zebarî niha bi rêka Skype bi me re ye ku ji me re ron bike Hikûmeta Herêma Kurdistanê çima biryara cemidandina encamên referandumê girtiye. Ehmed tu dengê min dibîsî? Ji ber rewşa Herêma Kurdistanê ku rewşa Herêma Kurdistanê di niha de gelkî aloz e, şerek ketiye di navbera hêzên pêşmergeyên Kurdistanê û Heşda Şe'bî. Hikûmeta Herêma Kurdistanê bilez ragihandinek belav kir. Di ragihandina xwe de tekezê li ser sê xalan dike. Di xala yekemîn de behsa wê yekê dike ku kiryarên serbazî li Herêma Kurdistanê werin sekinandin. Yanî Pêşmergeyê Kurdistanê tu êrişa tu pêşrewiyan neke û şerê bi şer di navbera wan û Heşda Şebî û leşkerê Iraqê were sekinandin. Her wiha di xala duyê ya ragihandina Hikûmeta Herêma Kurdistanê de hatiye, Referandûma Herêma Kurdistanê ku di 25 Îlonê bi rê ve çû tê de 92 ji sedî xelkê Herêma Kurdistanê deng bi balê ji bo dewleta Herêma Kurdistanê day, ew referandûm were tecmîdkirin ji ber ku Bexda dibêje divê referandûma Herêma Kurdistanê were serrastkirin ne tenê were tecmîdkirin. Di xala sêmîn de hatiye ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê daxwaz dike danûstan û guftûgo li ser binemaya destûr digel Iraqê hikûmeta Bexda werin pêkanîn û ev danûstanan bi rê ve biçin. Lê pirsa herî giring, xala herî giring ew e, referandûma Herêma Kurdistanê niha gel û xelkê Herêma Kurdistanê dibêje çima wê were tecmîdkirin. Lê hikûmeta Herêma Kurdistanê dibêje di niha de wan biryareke di cihê xwe de ye. Ji ber ku givaştin û êrişên hem yên derdûr û hem nava Iraqê ji bo Herêma Kurdistanê gelkî zêde bûne. Yanî şerê Herêma Kurdistanê, şerê Pêşmergeyî bi Heşda Şebî û bi leşkerê Iraqê di niha de şerekî giran e. Ehmed, daxwaza hilbijartinê hebû, rêveberiyek nû heye lê parleman jî jiyana xwe careke din dirêj kir. Çima gelo ev biryar çima hate hate dayîn? Belê, weke hîn agadar in, Parlamenta Herêma Kurdistanê piştî ku rûniştina xwe pêk anî di roja sêşemiyê de, biryara wê yekê da ku ji bo heşt mehan Ji bo heşt mehan hilbijartinên parlamentê yên Serokatiya Herêmê werin paşxistin. Ji ber ku Komîsyona Bilind ya Serbixwe ya Hilbijartinan li Herêma Kurdistanê dibêje em amade nînin wî demê yekê 11 yekî meha 11 hilbijartinên Herêma Kurdistanê bi rê ve biçin. Yanî teknîkî û lojîstî ew ne amade ne di niha de hilbijartin bi rê ve biçin. Ji ber ku partiyên siyasî yên Herêma Kurdistanê, Parlamenta Kurdistanê naçar bûye partiyên siyasî yên Herêma Kurdistanê lîstên xwe Kandîdên xwe, berbijarên xwe ji bo Parlamenta Herêma Kurdistanê bilind nekirîne ta niha. Her wiha divê deh roja beriya niha jî hemleya hilbijartinan were kirin, posterat werin bilind kirin di nava cadeyê û li cihên din reklamên wan werin kirin. Ta niha ew jî çênebûye. Ji ber vê yekê Parlamenta Herêma Kurdistanê neçar bûye hilbijartinan ji bo heşt mehên din paş bixe. Her wiha ya giring jî dibêjin ta niha tu kesekê ji posta Serokatiya Herêma Kurdistanê Xwe berbijar nekiriye. Tenê ew kesê ku xwe berbijar kirî demê wî ye yasayî bi ser ve çûbû. Baş Ehmed. Gelek spas nûçegerê me Ehmed Zeberî ji Hewlêrê. Pir spas. Li Brukselê paytextê Belçîka xwepêşandanek encam da û gelek xelkên Kurd yê li Ewropa dijîn li vî bajarê kom bû. Em ê niha bi rêya Skype li ser xwepêşandanê hevpeyvînek li gel Dîndar Koçer re pêk înî û birêz Koçer jî di amadekariya vê xwepêşandanê de cih girtîbû. Birêz Koçer gelo peyama herî pêş ketî di vê xwepêşandanê de çi bû? Guhdarên Dengê Amerîka. Kek Aram ev demê te ji baş. Armanca herî sereke bo xwepêşandana îro ew bû ku piştgiriyek ji alê Yeketiya Ewropayê ve bêt kirinê bo Kurdistanê. Xaseten ev ev rewşa ku tê de Kurdistan, Kurdistana Iraqê tê de derbas dibit, ew bêdengiye nemînit. Ji ber ku Ew hêrişên li ser Kurdistanê hatine ku bi aşkerayî çi dengekê Şirketiya Ewropayê dernekeftiye, dengekê ku mirov bêjit ev e cihê xwe girte. Bi rastî bêdengiyeke li Ewropa û hemî dinyayê heye. Ev e armanca serekî bî ku ev bêdengiye bête şikandinê. Belê gelo peyamekê ça pêş ve ket yanî di sloganên xwepêşandarê de yanî çi hat gotin ya pêş bikeve çi bû? Tu zanî ji gela parça pêk hatibû. Yekem car ew xwepêşandane li ber deriyê Encûmenê Yeketiya Ewropayê hate kirinê û yadaşnamek hate nivîsîn hate arastekirinê bo Encûmenê Yeketiya Ewropayê. Ew yadaşname hate wergirtin. Yanî gele caran bînin xwepêşandan tên kirinê ew daxwaz dikin bijin namên xwe bi e-mail bo me binêrin. Vê carê berpirsê dosya Iraqê Berêz Harînson li ku li Yeketiya Ewropayê pêşwazî li şandê kir û ew name ji wan a wergirt ew ya daşname û wan a jî got ku ew dîplomat in yanî ew neşên hin gelek baxivin bes got em dê bi girîngî temaşeyê vê meselê kin û û wekû bi dilnîgêraniyekê jî hebî bo vê rewşa ku li Iraqê hey ku ne bi dilê wan a hey û xelkê jik slogan gelet avêtin, lafîte hebîn, pankart weke me ku dibêjin ku serxwebûn mafê Kurdist Kurda ye, serxwebûna Kurdistanê dê bi tenê aramiyê li herêmê peyda bikit, Kurdistan ne Iraq e, dengê 93 sedê Dengekê rewayê xelkê Kurdistanê ye. Ev sloganê tenê hatibûne hatin bilind. Belê di vê pêvajoya ya referandûmê de te dî piştgirî gelek xurt ji cîhanê jî nehat. Binêrîna te ev xwepêşandanên li Ewropa cih digirin bandorekê ça çêdike li ser vê pêvajoyê? Ewropa welatên Ewropa em bêjin welatên demokrat in, medenî ne. Eger xwepêşandanên henê bi rengên aştiyane medenî bên kirinê dê peyama xwe bigehînin cihê mebest. Bes aya dê tesîr, bandorê li ser siyasetmedara bikit ev e em nizanin bi rastî. Bes yenî ev e jik helwêstek bî ku revenda kurdî li Ewropa piştî bangawaziya cenabê Serok Mesûd Barzanî ku daxwaz kirî bi rên aştiyane Kurdên Ewropa û Amerîkayê biçin cihên ku peywendîdar vê meselê ve ku biçin harîkariyê bikin, dengê xwe bilind bikin û ev xwepêşandana hinê jî ki bi vê mebestê hatibû kirinê. Belê gelo pirsa min a dawî ye ev xwepêşandan û ev çalakiyên wiha yê berdewam be han yê dawî hatin? Belê, belê nexêr eve ne eve xwepêşandanek bî li ber wekû min gotî berî nuha li ber derî Encûmenê Yeketiya Ewropayê xwepêşandanek bî ku ji Kurd ji welatên cuda yên Ewropa hatibûn beşdarî kirin yanî kar bike li ji welatên Skandînavya hatibîn ne bi tenê ku ev ên nêzîk em bêjin Holanda û Elmanya, Luksemburg û Fransa nexêr ji welatên Ev xwepêşandane jik niha bi rengekê berfireh dê berdewam bin bes lokalî em bêjin. Belê, birêz Dîndar Koçer gelek spas ji bo beşdarbûna te. Erdogan roja sêşemê got ku niha li pêş wan Efrîn heye. Me jî pirsî ji karên derve ya kantona Efrînê Silêman Cafer ku mebesta Erdogan çi bû. Yere va gotinê Recep Tayyip Erdogan ne gotinê xwe yê hîro dû ye. Gotinên xwe ji çar pênc sal de vê gotinê dike. Her wiha dixwaze yanî eger bi ê wî be dixwaze derbasî vê axa Sûriyê be ji bi zû de. Lê her demekê dixwaze tiştekî bike bêhane yanî hecet. Carna dibê ez dixwazim derbasî Helebê bim, carna digot berê digot xeta xeta Idlibê xeta sor e, Hema xeta sor e, Hims xeta sor e, her wiha ava Firet xeta sor e. Xetê sor gelek bi cem Erdogan. Dema xetê sor gi çi bûn? Gi weke em ên destek bûn, gi derece bûn ge derbazî axa Efrînê be. Yanî armanca Recep Tayyip Erdogan a sereke ji pênc sala de armanca xwe destwerdana Efrînê ye bi rastî. Lê dixwaze li derdorê re were, dûre dûre were, dixwaze hin dewleta ji xwe re bike wek alîkar. Dixwaze hin meşruîyetên xwe bigire. Li vê dawiyê yanî dema va civînên Astana dest pê kir, bi rastî kanîbû çawa Putîn bixopîne. Yanî ez ên karim vê bêjim. Yanî ên ez karim bêjim Erdogan Putîn xopand. Çawa xopand? Wexta ni destpêka pêngava hemla Reqê kirin, rizgarkirina Reqê dest pê kirin, te dî wekî daxuyanî derketin ji Amerîka û ji Sîpan Hemo fermandarê ê YPG'ê got eger me Req me rizgar kir em devê xwe dine ava spî, Idlibê û ava spî, Behra Spî. Li vir Pir hevdîtin hatin çêkirin teve mabênê navbera Erdogan û Botîn. Botîne got yanê wekî bê hevkirin eger Qesedê were ya emîn YPG were Idlibê tê wateya Amerîka jî tê. Eger Amerîka were cihê te li vir namîne. Û Rûsya jî niha Rûsya dixwaze yanê Rûsya eger nîvî artêşa xwe, nîvî cêşê xwe, nîvî leşkerê xwe here biçe Rûsya Sûriyê bernade. Ji ber ku mentîqa Rojhilata Navîn bi tenê Sûriyê de cihê Rûsya maye. Lê cihê Amerîka li pir ciha heye. Niha em ên cihê lingê Amerîka li pir ciha heye. Lê ê ê Rûsya tu cihê xwe tune ne bêtirî Sûriyê. Ji ber wê Rûs yanê va em ên va gotina Rûsya kete yanê bin wê bandora Recep Tayyip Erdogan ji ber wê dest hêdina civîna Astana kir hêdî hêdî nêzî nêzîkî hev bûn. Pê vegirê da jî Îran yanê Îran jî ne ji wan çêtir e. Yanê Berê berê em Îranê em derbas Îranê bikin Keke Silêman. Pir kes jî bawer dikin ku Putîn Erdogan xepandiye û li Helebê Putîn Heleb hêsanî bir ji Erdogan bir. Yanî rejim pêş ve bir. Gelek kes bi vî awayî difikirin. Yanî ez tabî zane yanî zane hew jî hate xwepandin lê ew dibê çi? Yanî weke em ên ê berjewendî herê berjewendî xwe digere. Niha Rûsya ez bawer im wek nêrîneke min şexsî ê kesayetî ez bawer im eger niha Putîn Çi ji Tirkiyê bixwaze Erdogan nabê na. Ji ber ku yanê xwesteke Erdogan tîne ci, xewna Erdogan tîne ci. Yanê ti cara eger ne eger ne bi erêkirinê Rûsya ba, ne erêkirinê em ên Îranê biya û van de jî heta dikarin bê rejîma Sûriyê jî heger ne bi erêkirinê wan biya jî wê nikarin derbasî Idlibê biya. Yanê va dewleta hemiya Rûsya û Îranê bi taybet Û hên ê veşartî em ên sîstema rejîma Sûriyê van wek rê jê re vekir. Yanî meşruîyet dê çawa derbasî Idlibê bibe. Baş e, baş e Rûsya û Îran û Tirkiye li Idlibê çi kirin heta niha? Yanî Rûsya û Îran rastî tu niha li wan bişopîne siyasetê wan a. Rûsya Îran qebûl nake. Îran Tirkiye qebûl nake. Tirkiye Rûsya qebûl nake. Rejîm wan giya qebûl nake. Lê mecbûr in, neçar in. Yani herek dixwaze yani herek dixwaze îro bixopîne. Di vê xopandinê de yê heta naka yê berçav yê niha em ên dibê em qezenc kiriye em ser ketine Recep Erdogan Tayyip Erdogan dibê em ser ketime. Ser neketiye rast e. Tiştê me re yani em ên dike gumanê va bêdengiya rejîma Sûriyê ya gelo heger dewletek dehesan tên derbazî sînorê dewletê dibe şer çêdibe xûn e lê mixabin heta naka Cerablus giçû heta Ezazê giçû rejîm bêdeng ma. Niha kete Idlibê jî tenê daxuyanek da daxuyanek ha wekî em ên wekî fedî wekî em ên wele erebê fat eteb wele min daxuyan derxist. Ger Tirkiye dijî Efrînê operasyoneke leşkerî bike, bersiva YPG wê çawa be? Hêza Kurdan heye ku bikarin pêşî li Tirkiyê bigirin. Berdevkê YPG li Efrînê Brûsk Heseke bersiva pirsên Dengê Amerîka dide. Berî niha daxuyanekî Erdogan hebû, digot em ê qebûl nekin serkeftinekî di wekî Kobanê bide bê jiyan kir. Helbete bin vê gotinê de pir tişta mere dikare bide belîkirin kî îdî Miletî mere dikare bêje qebûl kir yanî serkeftinekî di Kobanê de hatiye kirin yeka dê li Efrîn de neyê kirin. Em jî vî tiştî dikare pir rehet dibêjin helbete hêza ku di Efrîn di Kobanê de serkeftin da kirin ew hêza ji Efrîn bû, hêza ji Cizîrê bû. Quweta wê manewî gelê ew bû û eynê dem di hundirê Efrîn jî de bi vê awayî be. Gefên bi vî awayî dixwe yanî qebûl nake çawa? Kî heta niha gelekî Kurd ê bi vî awayî bindest, gelekî ku tu carî qebûl dewleta Tirkiyê heta roja îro qebûl nekiriye kî bi kultura xwe, bi çanda xwe jiyan bike. Îro roj jî dibêje ez ê qebûl nekim. Ji bona wê hêza ji xwe tune, hêza wê nî ew îro roj hê giştî hêzên çeteyê ku tundurê Sûrî de ne. Ji bona wê örgütlemekirina wê, perwerdekirina wê Bi milê madî ve milê manewî di destek dayê ku ji bona kare bes bê aramiya di hundirê Efrîn û Şehba de bide şikenandin. Ev jî helbete tiştekî ji nedîtî me re nikare bîne, bir de heye. Tirkiye îro roj helbete gihîşte hedefa xwe di hundirê Idlibê de. Yanî qaîdeyê xwe hemen hemen tê de da çêkirin. Li ser esasê tevayî çetên Di hundirê Sûriyê de dûr dibide komkirin, wan dûr dibide birêxistinkirin û heta agahiyê ji me re tên bi eqrebat yanî li binkeftina a DAIŞ'ê ku hate kirin, vekişandina wê di hundirê Idlibê hate kirin, dûr di wan rêxistin kir, bi perwerde kir û derbasî Ewropa kir. Heta somut agahî di destê me de hene kî derbasî Almanyayê jî dike. Ev hêzana dûr de xwe perwerde dikin wekî merkeza ya ya çeta dûr de daye avakirin. Yanî bi tevayî hêz çeteyên ê ku di Sûrî de di wir de formîlekî nû ji wan re peyde kirî ji bo ku li beramberî Kurda û aramiya di hundirê Efrînê bide xerakir. Gelo wek HSD, Hêzên Sûriya Demokratîk û wekî Yekîniyên Parastina Gel, asta va gef û gurina û dibêjin yê Tirkiyê bi taybet li ser Efrînê wê bigihêjin heya kijan astê? Dagirkirineke, çendberekkirineke, asta va gefina li ser Efrînê wê di kijan çerçoveyê de werin kilîtkirin yan jî wê ku çi derbas bikin ev gef? Hebûna Tirkiyê di hundirê Idlibê de ev ji bona giştî dinyayê jî me re dikare bêje. Çawa îro roj rêxistinkirina El Qaîdê di hundirê Idlibê de bi carekî dê xwe nû dike, ev tehdîdekî ji bona giştî dinyayê. Tehdîdekî cidî ê ku îro roj Tirkiye wekî mayînekê, wekî elxamekê di destê wî de ye kengî li ku derê bitexine be. Ji bona wê ev yek ev divê me re karibe daha bêtir bigire ber çav û rewşa me em wekî Efrîn helbete em hergav amade ne. Yani em heger navê me li ser me wek yekî neyên parastinê ji bona parastinê em hene. Û bi sala û sala heger em li gorî gefên Tirkiyeyê çûbana yanî bi destê Tirkiyeyê ne îro beriya salekê ne ji salekê beriya 4-5 sala jî ji destê derketa wê Efrîn dest danîbe ser Efrîn. Çi gotinê gotê kirin bere bê kirin. Çi senaryoya hebin bere hebin. Em her gav amade ne. Em her gav li beramberî çi hêzên ku li beramberî bixwaze bi niyetekî xerab, bixwaze bi nerînekî xerab, bixwaze bi hewldanekî xerab nêzî xaka me bibe, wê me di dirûçikê xwe de bibînin. Ev senaryo ma senaryo giştî wê boş derkevin wê me dikare bêje. Ji bona wê tiştên ku heye di ortê de em xwedanê vê soza xwe ne, em xwedanê vê gotinê xwe ne. Kî derbasbûyîna Tirkiyeyê ji bona û çeteyê pê ve girêdayî bi taybet wekî Nusra, wekî Ehrar Şam, wekî îro ji nav navê Heyet Tehrîr Şam xwe kiriye, derbasbûyîna ser xaka Efrîn wê neyê kirin. Em vê soza hinek dîsa dikarin dubare bikin. Hûn wek Yekîniyên Parastina Gel li Efrînê di îmzekirina rêkeftina bi Rûsan re kiriye. Ew hêz niha li ser erdê ye. Gelo hebûna van li ser erdê û helwesta wan li hember van gefên Tirkiyê hûn çawa dibînin? Yanî helwesta Rûsan çi ye li hember van gefana? Niha di civîna Dûmaykê ya Asana de beliyekî îtîfaqekî di navbera dewleta a Tirkiye û Rûsyayê de hatiye kirin. Ser esasê di bin navê Xeft et-Tewettur Di hundirê Idlibê de bide avakirin ji bo navê ser wê esasê derbasbûna wê da kirin. Ev jî armancekî Rûsa jî hebû elbette. Ji bona ku karibe vê şerê ku îro roj gur bûyî dijwar bûyî ku bide daxistin. Lê belê armancê Tirkiyê, hedefê Tirkiyê ne ew. Hedefê Tirkiyê belî dike ku îro roj bi van kombûyînên hêzên teror ê irhab ê ku di hundirê Idlibê dane avakirin di du belîkirin kî ji bona Çiqas şer dijwar bibe di hundirê Sûriyê de ji bona wê gavekî îcabî, gavekî baş e ji bona Tirkiyê. Hêza Hesedê beriya niha rizgarkirina bajarê Rekkayê ragihandîbû û nûçegihanê Dengê Amerîka Mehmûd Balî serdana wî bajarê kir û li ser rewşa wî bajarê raporteyek amade kir. Piştî rizgarkirina Reqayê ji çekdarên DAIŞ'ê êdî hemleyeke nû dest pê kiriye ew jî hemleya nûavakirina bajarê Reqayê ye. Rast e bajarekî nîvî zêdetir hatiye rûxandin û wekî tê zanîn şerekî gelek dijwar zêdeyî çar mehan dewam kir û çekdarên DAIŞ'ê bajar bi tunelan û kunan duhevdira qul kirine. Ji ber wê jî kar û barekî pir mezin pêwîst e ta ku Reqa ji nû ve ava bibe. Erkê nûavakirinê Meclisa Sivîl a Reqayê girte ser milê xwe. Gelek endizyarên Reqayê li hev kom bûne û nûavakirina bajarê xwe wekî erkekî hildane ser xwe. Endizyar ji bo pîlankirina nûavakirinê di liv û tevgerê de ne. كان نسبة الدمار فيها كتير. Rêjeya hilweşandinê gelek e ta asteke ku em nikarin bêjin çend e. Lijneya me niha lêkolînan di vê derbarê de dike. Me bêhtirî planekê daye ber çavan. Niha em ê dest bi paqijkirina kavilan bikin. Lê berê divê manî bêne paqijkirin. Piştre em ê bingehên sereke û xizmetên giştî vegerînin bajêr. Dema mirov dikeve nav bajarê Reqayê rûxandin diyar û berçav e. Ji xwe Reqa parêzgehekî bakurî Sûriya ye derdora 400,000 kes tê de jiyan dikin. Û gelek alîkarî û kar pêwîst e ta ku rûniştvanên bajêr vegerin. Meclisa Sivîl a Reqayê tevî banga xwe heye ji bo alîkariya nûavakirina vî bajarî lê heta niha ti alîkariyekî cedî negihîşte ber destê wan. Li gorî meclisê ji me re diyar kirî ku pir sozên alîkariyê ji saziyên navnetewî hene lê ta niha pêk nehatine. Niha alîkariya ke tî werge mezin tune nezanî. Alîkariya ku me re soz dayî ê bernamecê start ê ew ê ê Wezareta Xariciyê Amerîkî bû. Wana jî heta niha ti alîkariyên berçav heta niha heft aliyet dane me. Ew aliyetê dayî me jî gî ewana kevn ji Iraqê anîne. Me tiştekî eynî bîne gotî pere hîn heta niha ne ji kesî silam bikirî nesandî. Va her heft aliyetan hatine ji me re. Piştî ewqas şer û pevçûn di nav bajarê Reqayê de gelek wêran di nav bajêr de çêbûye û diyar e ku projeya ji nû ve avakirinê ne hêsan e di nav van şert û mercên dijwar de. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, bajarê Reqayê. Jêderên Herêma Kurdistana Iraqê radigihînin ku hêzên hikûmeta Bexda û Heşda Şeabî haziriye operasyonekê ber bi Derya Semelka dikin û pêşmerge jî hember êrîşekê xendeka dikolin. Nûçegihana Dengê Amerîka çû ser tixûb ku rewşa heyî li erdê bibîne. Tevgera deriyê sînorê ya di navbera Herêma Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê de normal e. Tevgera hatina ji Herêma Kurdistanê pirtir bû ji tevgera çûnê. Rêveberiya Deriyê Sêmalka jî daxuyanî neda di derbarê rewşa deriyê sînor û gefên Heşda Şe'bî de û gotin ew bi hêvî ne rewş aram bibe agahî li gel wan tune ne. Li aliyê din li Herêma Kurdistanê jî Rêveberiya Fîşxabûr piştî peywendiyê red kirin ku tu daxuyaniyê bidin. Kemîre tevgera bazirganiyê jî şopand û diyar bû ku rewş aram bû û pir aktîv bû. Li bakurê xaka sînorî di nava xaka Herêma Kurdistanê de hin alavên giran kolana hin mozî û xendeqa dikirin lê me nas nekir bi mebesta çi bû. Hêjaya vîbîrxistinê ku deriyê Fîşxabûrê riya bejahî ya Koalîsyona Navnetewî ye tevî ku deriyekî sînor ji bo mirovahî û bazirganiyê di navbera Herêma Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê de ye. Li başûrî xaka sînor ya Fîşxabûrê di hundirê Herêma Kurdistanê de bi 20 kîlometr deriyê El-Welîd heye û niha li gorî agahiyan ku ew derê di bin kontrola Heşda Şe'bî û Artêşa Iraqê de ye. Ev xala sînorî ya di navbera Herêma Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê de re ev der Fîşxabûr e. Li vê derê tevgera çûn û hatinê pir normal diyar dikir û ti rewşeke awarte nedihate diyarkirin. Lê dema li vê derê li bakurî vê devera ku em lê disekirin li ser xala sînorî li di nava xaka Herêma Kurdistanê de alavên giran hin moziyên şer li wê derê diyar dibe hazir dikin. Dema ku me xwest em herin aliyê Fîşxabûrê, aliyê Herêma Kurdistanê ku em hinek daxuyaniya ji wê derê bigirin, daxwaza me hat redkirin. Di heman demê de jî rêvebiriya Sêmalka ya ku li aliyê Rojava ew jî red kir ku ti daxuyaniyê bide. Ji ber wê jî li gor rewşa heyî li rewşek rewşek awarte ne diyar e, rewş pir normal û çûn û hatin jî diyar dibe normal e. Zana Umer Dengê Emerîka ji ser sînorê di navbera Herêma Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê de. Temaşevanê hêja em hatî dawiya bernama vê heftê jî. Heta bernama hefteya bê bimînin xêr û xweşiyê de. Dem baş.